Navê min Zîn Ehmed, wek jineke ciwan ê Kobanê ji xwe her tim jî xuya ye êrîşên dewleta Tirk û êrîşên nav dewletê navnetewî li hemû alanên Kurdan ji rojhilat heta heta rojava de êrîş her tim heye. Wek niha li çiya xuya ye her tim êrîşên xwe li ser çiya hene bi çekên kîmyawî êrîş dikin. Çekên kîmyawî hane ku qedexekirî ku mehrûm e. Ku nabê bê bikaranîn ema lê li çiya tê bikaranîn. Li ser pişta Kurda hemû êrîş û hemû çek têne bikaranîn. Ji xwe Heleb, Kobanê, Efrîn, Deriyê Sêmalka niha hatiye girtiye. Gelo çima ev êrîşana hertim li ser Kurdan tê? Ji ber ku fikir û felsefa Rêbertî bandoreke herî mezin li wan kiriye. Ji xwe jî em wek jineke ciwan, wek jin em dibêjin em hertim jî em ê li ber xwe bidin, em ti carî ji va êrîşana jî natirsin. Ji xwe Mexmûr jî îro li ber çava xuya ye, Mexmûr jî dorpêç kirine. Ji xwe jî wek dewleta Tirk, ew dewletên ê hêzên Iraqê ji xwe jî miletê xwe yê Kurda difiroşin. Lê ema em ji wan re dibêjin, ji dewleta Tirk re jî em dibêjin, ti carî Kurd bi destê kesî nêne firotan, her tim Kurd gava pêş de davêjin, Kurd nêne firotan û em ê her tim jî li ber xwe bidin. Em wek jineke ciwan em dîsa dibêjin, em ê her tim em ê li ber xwe bidin û em ti carî gava jî paş de navêjin. Wek gotina Rêbertî jin jiyan azadî ye, wê her tim jî ev gotina pêş bikeve, wê her tim jî şoreşa jinê bi ser bikeve û her tim jî Wê em ê li ber xwe bidin. Em wek jinên ciwan em ê li pişt gerîlayê xwe bin, li pişt gelê xwe bin. Em ti carî nahêlin kesên wekî dewleta Tirk, wekî dewleta navnetewî em ti carî pişta xwe bi wan qebûl nakin. Pişta me gelê me, gerîlayê me, hêzên me ye. Em ti carî pişta xwe bi kesî qebûl nakin û em ti carî qeweta xwe ji kesî jî naxwazin. Tenê em hene. Em li vê derê ne û em nahêlin jî kesek ti carî jî gavekê Ji axa me bibe û em dibêjin dawî de berxwedan jiyan e û bê serok jiyan nabe. Navê min Rûken e. Ez wek jineke Kobanê welatparêz yanî em benda 28 mehê ne ji bo întîxabatan yanî Erdogan yanî hezretê xwe her tiştî dike yanî niha jî qapî sêmalka girtiye ji bo ku kes ne derkeve ne here ne were yanî ji bo kes alîkarî neke. Û êrîşê xwe her tim li ser me heye, li her derê êrîşî me dike, li Heleb, li Efrînê yanî li Kobanê êrîşê xwe her tim li ser me heye û em jî benda întîxaban em binê çi jî derk. Yanî va cara yekemîn e li Tirkiyê întîxab cara diyane çêdibin. Yanî milet pir heye naxwaze nû Erdogan derkeve. Yanî. Û ji bo ku eno cara dudiyan jî întîxab çêdike ye yanî siyasetê wî pir yanî milet hê naxwaze. Yanî Erdogan dixwaze destdarê xwe hîn zêde bike yanî êrîşê xwe yanî dixwaze hîn hukmê xwe zêde bike û êrîşê xwe hîn zêdetir dike. Yanî xeteriyê ku niha heye em ser şoreşa xwe dibînin. Em ê tekoşîn bikin, em ê şoreşa xwe biparêzin. Navê min Xanim e, Xanim Elî ye. Em wek li ser bibêjin ser jinê em taybet jinê me Kobanî em dibêjin. Em balê xwe didin yekê ye yanî herçarîrî de dixwazin va şoreşa me hilweşe. Herçarîrî de êrîş li ser me hene, li ser Bê em bê şerê siyasî û şerê em bê yê ezmanî her çolî de êrîş li ser me Kurdan taybet Kurdan hene. Dixwazin vê şoreşa me hilweşînin. Û em jî dibê em ne Kurdê berê ne, em me çavê xwe negirtine û çavê me vekirî ne. Em zanin çi kar li ser me tê meşandine. Yanî îhtîmal heye yanî Erdogan bi ve xwe yanî ser keve û ser nekeve em zanin êrîş hene û em zanin va êrîşana nêne sekinandin. Em zanin ê va êrîşana çê bibine û me jî hazretî xwe kirî, me çavê xwe girê nedane û em ti carî jî em serî xwe hestî xwe ji kesî re natewînin û em e ber xwe bidin û çi dibe jî bira bîr. Dema me niv Orûziya Sûriyê de me qirara xwe girt, me her tişt da ber çavê xwe. Me zanibû ê her tişt li ser me kurmancan çê bibe ye, ferz bibe ye. Bes em yanî ti carî em yanî vî tiştî ser xwe qebûl nakin. Heta dewletan. Baweriya me bi me bi me heye. Me wiqasa şehîd dane û em bawer yanî em hêza xwe şehîdê xwe digirin, em hêza xwe zarê şehîdan digirin. Demê zarê şehîdan em dibînin em zanin serkeftin a me ye û em ti carî jî em li pê yanî pê şopa şehîdê xwe ne û li pê hevalê xwe ne û em ti carî hevalê xwe jî tenê naterikînin û em şehîdê xwe jî ji kesî re nêlînin û em dibê serkeftin jî a me ye.